Amarek nû derbarê hejmara penaberên Rojavayê Kurdistanê ku ji ber êrişa Tirkiyeyê li ser Rojavayê Kurdistanê derbasî Herêma Kurdistanê bûne derkete. Li gorî zanyariyên hatî belavkirin, hejmara wan gehiştiye 12,014 kesî. Li gor heman zanyariyan ku şevaborî 374 penaber derbasî Herêma Kurdistanê bûn û bû yekê hejmara penaberên ku ji destpêka êrişa Tirkiyeyê ve gihişt 12,014 penaberî. û ev hejmara nû jî ji bo kampa Guêlan li gundewarê parêzgeha Duhokê hatin veguhestin. Ku niha amadekarî ji bo bicihkirina penaberan li kampa Guêlan tê kirin ku beşek kînolê hatiye vekirin û biryar e 13,588 malbatî bike. Kampa berdarişna hatiye dagirtin û êdî nema cihê penaberan tê de heye û ji ber wê yekê ev e çend rojin dest bi veguhestina penaberên nû ji bo kampa Guêlan hatiye kirin. Amadekarî ji bo bicihkirina penaberan her wiha li kampa Germawa li gundewarê parêzgeha Duhokê jî tê kirin ku eger kampa Guêlanê hatî dagirtin, wê penaberên nû bêne veguhestin ji bo kampa Germawa. Desthilatdariya Herêma Kurdistanê jî tekez kir ku wê sînorê herêmê nefermî vekirî be li pêş penaberên Rojavayê Kurdistanê li aramiyê digerin. Niha 10,699 penaber li kampa Berdereş dimînin û 108 penaber li kampa Domîz dimînin û 622 jî li kampa Guêlan dimînin û 413 penaberan kampa Berdereş bicîhiştin. Ew jî piştî wergirtina erêkirinê ji aliyê Rêveberiya Asayişa Herêma Kurdistanê û tomarkirina navên wan ji aliyê Komîsyona Neteweyên Yekgirtî ya Karobarên Penaberan. Ew jî ji bo tedbîrên danheva malbatî yan jî destnîşankirina kesên lawaz e. Ji destpêka êrişa Tirkiyeyê li ser Rojavayê Kurdistanê û di encama topbaranê de bi hezaran ji welatiyên Rojavayê Kurdistanê ji bajar û gundên xwe derbeder bûn û xwe dûrî deverên sînorî kirin û piraniya wan berê xwedana bajarê Hesekê hejmarek mezin ji wan jî derbasî Herêma Kurdistanê bûne.